روجا 29 کانونا 2022 هێزن سووریا دیموکراتیک هەسەدە بە هەفکاریە هێزن هەیفپەیمانیە ناودەولەتی دەست بە ئۆپراسیۆنێکە لەشکەری بن ناوێ بروسکا جەزیرێ لە دژی شانەیەن داعشێ لە گوندەواری قامشلۆ هۆل و حەسەکێ کرد لە گۆری فەرماندارên هەسەدێ ji ber gefên Tirkiye û êrişên wê yên berdewam li ser herêmên Kurdên Sûriyê Daişê derfeta tevger û pîlankirina êrişan dît. Fermandara operasyona Bruska Cezîrê Dilbirîn Kubanê dibêje got fişara ewlekarî di dema derbasbûyî de li ser şaneyên Daişê kêm bibû. Lewma pêwîstî bi vê operasyonê hebû. گوشین هم بر وی اجبونا واجی ام هم ایرشی دولتی ترکیه سر منطقه را منجول دبن هم ایرشی داعش را منجول دبن هوا حردی به هفتر و چا او به یعنی چا واره ماشند و هر کس دید بجد داعش خاطره ایرشی ترکیه جی چد به آلیکاری دده داعش ده خو زیاده تر دکه خود ها راحتر حرکت که داغ تنظیم دکه واره خود تایبت واره ایدئولوژیک دا پر خطره یعنی Li gorî amarên Hesedê di operasyona Bruska Cezîrê de zêdetirî 124 kes hatin girtin û hejmareke mezin ji çek û teqemeniyê hatin desteserkirin. Rêveberê Ofîsa Ragihandinê ya Yekîniyên Parastina Gel YPG Siyamed Elî tekez kir got wan rê li ber pîlanên Daişê ji bo pêkanîna êrîşan di dema sersalê de li Qamişlo girt. نهایەک سەدەمێ ئەساسی دەستپێکردنامە ژێ پێنگاوێرە ئەو ji ber got hinek agahiyên istixbaratî gel hêzê me hebû got şaneyên Daişê wê dest bi hinek êrîşa kirbane bi taybet got berê me li ser salê bû rojên ser salê pêlanên pir mezin hebû got hinek teqîn û êrîşên wa li ser bajar û welatiyên me çê bibin li ser vê esasî ev pêngav hate destpêkirin. Li aliyekî din li gorî hêzin ewlekariyê got operasyonên şeva duşemê li ser bîngeha agahiyên tekez dor şaneyên Daişê hate kirin. Di encama wan operasyona de 36 endamên şaneyên Daişê û alîgirên wan li Qamişlo hatin girtin. Hêjaya gotinê got cara yekeme got hêzên Sûriya Demokratîk li gundewarên Qamişlo Hesekê û herêmên Hol û Tilhemîs li dijî şaneyên Daişê dest bi operasyoneke ewlehî berfireh dike. Hêjaya bîrxistinê got şaneyên Daişê roja 26 kanûna 2022 li bajarê Reqayê êrîşa navenda hêzin ewlekariya hindirîn kir. Di encam de sê kes ji hêzin ewlekariya hindirîn û sê şervanên Hesedê canê xweş dest dan. Operasyona Bruska Cezîrê operasyoneke pêşwext ji bo rêgirtina li ber êrîşên pîlankiriyên Daişê. Bi armanca din got ewlekirina derdora kamp û kirdîgehên got girtiyên Daişê de girtîne. Zana Umer dengê Amerîka navçeya Holê.